لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em ketine dehê talî, îro cî. Meha bi qedr û qîmet, me dihî me digot rojê tu bi xêr hatî kê niha jî deşemekê. Va dehê talî de gelê misilmanan însan gerege zêde tê de emel salih bikê. Dehê talî de Pêxemberê me eleyhî selatu weselam çi dikir? Xwedê Teala çi ser vê mehê gotî va dehê talê de ayetne daketne tê de dibê Leyletul Qedr tê de heye gelê misilmanan. Xwedê Teala dibê Inna enzelnahu fî leyletil qedr Şeveke bi qedr û qîmet û bi hurmetê Quranê. Serî xatirî Quranê. Me Quran di wê şevê de daxist qedr û qîmeteke wê şevê çêbû gelê misilmanan. Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Xwedê Teala di ayeteke din de dibê Inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Xwedê Teala dibê şeveke bi qedr e û şeveke mubarek e. Bira va şevê mubarek cem me nerin gelê misilmanan. Bira va şevê mubarek ser me re derbas nebin gelê misilmanan. Eme gunekar in, gunê me pir in. Va rûyê wanî bi qedr û qîmet e ku Xwedê Teala hediyê dane ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam e, tê de pê gunekarê bînî me gunê xwe efû bin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Iltemîsûha fî eşril ewaxirî min Remezan, Leyletul Qedr dibê lê bigerin şevê deh rûyê tewre talî. Deh rûyê talê ferêda. Hedîsê dê Pêxember aleyhî selatu weselam dê ferêde ye. 21 e, 23 e, 25 e, 27 e, 29 e. Va dehê talê de însan îbadetê tê de zêde bike gelê misilmanan. Misilmanan îbadetê însan tê de zêde bike. Tu dibê nizamî kîjan Leyletul Qedr e. Her şev rabe. Her şev tê de îbadetê bike va dehê talê de tê lê rast werê înşaellah. Pêxember aleyhî selatu weselam, Aîşe Ummul Mu'minîn dibê, Pêxember aleyhî selatu weselam şe deh rûyê talê rojê xwe dişidandî. Li dinyayê gelê misilmanan ku yarişek hebe. Însan dixwaze du ku deh mîtroyê talê wila pênce mîtroyê talê dimîne, însan zêde xwe didê kî. Pê xwe pêşê gîne, pê xwe pêş giyan gîne. Va jî dehê talê ne gelê misilman, bira em sist nebin. Em xwe pê din îbadetê tê de zêde bikin, bira ser me re boş derbas nebe gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Men qame leyletel qedr îmanen wehtîsaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Kî leyletul qedr rabe, şev rabe nimê bike, bi neyetê ino leyletul qedr e, îman bi Xwedê Teala û bi hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam ino gotiye, Var dehê talî de tu tê de rabî lê rast werî gunê te gî af dibin, wê Xwedê Teala gunê te gişkî af kê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dî, Men sallel îşae fî cemae feqed exeze bi hezzihî min leyletil qedr. Terewîha berra medin. Dibê ku însan ji nimê yasiyan bike hinek ji şevê leylet sewabê leyletil qedr bir. Însan bira pênc wext nimê xwe dermede vardiyan da, îbadetê zêde bike, terawîh xwe meterkîn, tê xwe Leyletul Qedr raswarê gelê misilmanan. Ê Aîşe Ummul Mumînîn diya me pîra Pêxember aleyhî selatu weselam got, Ya Resûlallah ez çi bêjim, çi duê bêjim? Bêje Allahumma inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî ya Rebî tu afkar î, tu ji afê hez dikî, gunê me af bike ya Rebbil Alemîn. Vê teê însan va dehan da gibêje gelê misilmanan. Dibê Leyletul Qedr xeyrun min elfî şehr çi re va ayeta da ket. Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiya re got, Yekî Benî Îsraîl hebû hezar mehî cilê dawê li xwe kirin. Dûm dawê dikir ser bi xatirê Xwedê Teala derkete dawê. Û sehabiyan got maşallah hezar mehî 83 sal û tiştekî ne wer dûm cilê dawê li te bê dîfaa bikî ser bi xatirê dînê Xwedê Teala. Got Xwedê Teala daxist got ummeta Muhammeden aleyhî selatu weselam Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr win Leyletul Qedr rabin lê rast werin binê wî însanî got hezar mehî derkeve ser bi xatirê Xwedê Teala. 83 sal îbadet ke ino te kiriye. Bînî 83 sal îbadet te kirine gelê misilman. Leyletul Qedr me got şeva rehmê ye. Şeva bereketê Pêxember aleyhî selatu weselam dê şevê Leyletul Qedr melaîke qasî. Herdî erdê re. Çi qase pir e melaîke werga pir in gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê de me re dibêje. Dibê meha bi qedr û qîmet ser we de hat û şeveke tîrêj hezar mehî çêtir e. Gu î mehrûm bê, î ji we mehrûm bê, î we şevê derdê, eke çi hîn hîviya çi ye. Gi xêr gî ser ra çû Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Gu ew şeva te der da, ew wir rê me'lûm te der dan, xêr gî ser te ra çû. Watê va dehan da, va Leyletul Qedr da, va rê me'lûm da wanî, gunê te af ne wekê kî çaw afê gelê misilmanan. Gelê misilmanan va meha qedr û qîmet, va meha bi hurmet, got va mehê qapê cehennemê gihatine girtin, gunê me di va mehan de af ne wekê kî çaw afê gelê misilmanan. Got me va mehan de tobe nekir. Got me vê mehê de tobe nekir. Ber ve Rebbî xwe em natin. Me gune neterkandin. Me îbadet zêde nekir. Xwedê Teala gunê me af nekir kê kîça afê gelê misilman. Fe Xwedê Teala me bike însanê ku rojiya xwe jê qebûl bûyî, îbadeta xwe jê qebûl bûyî û va rê melûm ji dest xwe bernedin gelê misilmanan. Dûm dest îsê nakeve, hîsa dest me ket, dibe salê tê em e di bin erdê de bin gelê misilmanan. Hîsa dest me ket, dibe salê tê em e di bin erdê de bin gelê misilmanan. لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em kedine dehê talî, î rojî. Meha bi qedr û qîmet, me dihî me digot rojê tu bi xêr hatî kê niha jî deşemekê. Va dehê talî de gelê misilmanan însan gerege zêde tê de emel salih bikê. Dehê talî de Pêxemberê me eleyhî selatu weselam çi dikir? Xwedê Teala çi ser vê mehê gotî va dehê talê de ayetne daketne tê de dibê Leyletul Qedr tê de heye gelê misilmanan. Xwedê Teala dibê Inna enzelnahu fî leyletil qedr Şeveke bi qedr û qîmet û bi hurmetê Quranê. Serî xatirî Quranê. Me Quran di wê şevê de daxist qedr û qîmeteke wê şevê çêbû gelê misilmanan. Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Xwedê Teala di ayeteke din de dibê Inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Xwedê Teala dibê şeveke bi qedr e û şeveke mubarek e. Bira va şevê mubarek cem me nerin gelê misilmanan. Bira va şevê mubarek ser me re derbas nebin gelê misilmanan. Eme gunekar in, gunê me pir in. Va rûyê wanê bi qedr û qîmet e ku Xwedê Teala hediyê dane ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam e, tê de pê gunekarê bî me gunê xwe efû bin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Iltemîsûha fî eşril ewaxirî min Remezan, Leyletul Qedr dibê lê bigerin şevê deh rûyê tewre talî. Deh rûyê talî ferêda. Hedîsê dê Pêxember aleyhî selatu weselam dê ferêdê ye. 21 e, 23 e, 25 e, 27 e, 29 e. Va dehê talê de însan îbadetê tê de zêde bike gelê misilmanan. Misilmanan îbadetê însan tê de zêde bike. Tu dibê nizamî kîjan Leyletul Qedr e. Her şev rabe. Her şev tê de îbadetê bike va dehê talê de tê lê rast werî înşaellah. Pêxember aleyhî selatu weselam, Aîşe Ummul Mu'minîn dibê, Pêxember aleyhî selatu weselam şe deh rûyê talê rojê xwe dişidandî. Li dinyayê gelê misilmanan ku yarişek hebe. Însan dixwaze dûm ku deh mîtroyî talê wila pênce mîtroyî talê dimîne, însan zêde xwe dide yekî. Pê xwe pêşê gîne, pê xwe pêş giyan gîne. Va jî dehê talê ne gelê misilman, bira em sist nebin. Em xwe pê din îbadetê tê de zêde bikin, bira ser me re boş derbas nebe gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Men qame leyletel qedr îmanen we ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Kî leyletul qedr rabe, şev rabe nimê bike, neyê ti ino leyletul qedr e, îman bi Xwedê Teala û bi hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam ino gotiye, var dehê talî de ti tê de rabî lê rast werî gunê te gî af dibin, we Xwedê Teala gunê te gişkî af kê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dî, Men sallel îşae fî cemae feqed exeze bi hezzîhî min leyletil qedr. Terewîha berra medin. Divê ku însan ji nimê yasiyan bike hinek ji şevê leylet sewabê leyletil qedr bir. Însan bira. Pênc wext nimê xwe der mede vardiyan da, îbadetê zêde bike, terawîh xwe meterkîn, tê xwe Leyletul Qedr raswarê gelê misilmanan. Ê Aîşe Ummul Mumînîn diya me pîra Pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlallah ez çi bêjim, çi duê bêjim? Bêje Allahümme inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî ya Rebî tu afkar î, tu ji afê hez dikî, gunê me af bike ya Rebbil Alemîn. Vê duê însan va dehan da gibêje gelê misilmanan. Dibê Leyletul Qedr. Xeyrun min elfî şehr çi re va ayeta daket. Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiya re got, Yekî Benî Îsraîl hebû hezar mehî cilê dawê li xwe kirin. Dûm dawê dikir ser bi xatirê Xwedê Teala derkete dawê. Û sehabiyan got maşallah hezar mehî 83 sal û tiştekî ne wer dûm cilê dawê li te bê dîfa bikî ser bi xatirê dînê Xwedê Teala. Got Xwedê Teala daxist. Got ummeta Muhemmeden aleyhi selatu weselam, Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr, Win Leyletul Qedr rabin lê rast werin, binê wî însanî got hezar mehî derketê ser vê xatirê Xwedê Teala. 83 sal îbadet ke'no te kiriye. Binê 83 sal îbadet te kirine gelê misilman. Leyletul Qedr me got şeva rehmê ye. Şeva bereketê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê şevê Leyletul Qedr melaîke qasî herî erdê ne. Çi qase pir e melaîke werga pir in gelê misilman in. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê de me re dibêje. Dibê meha bi qedr û qîmet ser we de hat û şeveke têde ji hezar mehî çêtir e. Ku î mehrûm bê, î ji we mehrûm bê, î we şevê derdê, eke çi hîn hêviya çi ye? Gi xêr gi ser re çû Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje. Ku ew şeva te derda, ew wir rê mehrûm te derdan, xêr gi ser te re çû. Watê va dehan da, va Leyletul Qedr da, va rê me'lûm da wanî, gunê te af ne wekî kî çaw afê gelê misilmanan. Gelê misilmanan va meha qedr û qîmet, va meha bi hurmet. Got va mehê qapê cehennemê gihatine girtin, gunê me di va mehan de af nebike kîça afê gelê misilmanan. Got me va mehan de tobe nekir. Got me vê mehê de tobe nekir. Ber ve Rebbî xwe em natin. Me gune neterkandin. Me îbadet zêde nekir. Xwedê Teala gunê me af nekir ke kîça afê gelê misilmanan. Ve Xwedê Teala me bike însanê ku rojiya xwe jê qebûl bûyî, îbadeta xwe jê qebûl bûyî û va rê melûm ji dest xwe bernedim gelê misilmanan dûm dest bisiyê nakeve hî sal dest me ket dibe salê tê em ê di bin erdê de bin gelê misilmanan hî sal dest me ket dibe salê tê em ê di bin erdê de bin gelê misilmanan. لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em kedne dehê talî, î rojî. Meha bi qedr û qîmet, me dihînî me digot rojê tu bi xêr hatî kê niha jî deşe mekê. Va dehê talî de gelê misilmanan însan gerege zêde tê de emel salih bikê. Dehê talî de Pêxemberê me eleyhî selatû weselam çi dikir? Xwedê Teala çi ser vê mehê gotî va dehê talê de ayetne daketne tê de dibê Leyletul Qedr tê de heye gelê misilmanan. Xwedê Teala dibê Înna enzelnahû fî leyletil qedr şeveke bi qedr û qîmet û bi hurmetê Quranê. Serî xatirî Quranê me Quran di wê şevê de daxist qedr û qîmeteke wê şevê çêbû gelê misilmanan. Înna enzelnahû fî leyletil qedr. Xwedê Teala di ayeteke din dibê Înna enzelnahû fî leyletin mubareke. Xwedê Teala dibê şeveke bi qedr e û şeveke mubarek e. Bira va şevê mubarek cem me nerin gelê misilmanan. Bira va şevê mubarek ser me re derbas nebin gelê misilmanan. Em e gunekar in, gunê me pir in. Va rûyê wanê bi qedr û qîmet e ku Xwedê Teala hediyê dane ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam e, tê de pê gunekarê bî me gunê xwe efû bin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Iltemîsûha fî eşril ewaxirî min Remezan, Leyletul Qedr divê lê bigerin şevê deh rûyê tewre talî. Deh rûyê talî ferê da. Hedîsê dê Pêxember aleyhî selatu weselam dî ferê de ye. 21 e, 23 e, 25 e, 27 e, 29 e. Va dehê talî de însan îbadetê tê de zêde bike gelê misilmanan. Manan îbadetê însan tê de zêde bike. Tu dibê nizamî kîjan Leyletul Qedr e. Her şev rabe. Her şev tê de îbadetê bike va dehê talê de tê lê rast werê înşaellah. Pêxember aleyhî selatu weselam Aîşe Ummul Mu'minîn dibê Pêxember aleyhî selatu weselam şe deh rûyê talê rojê xwe dişidandî. Li dinyayê gelê misilmanan guyarişek hebe. Însan dixwaze dûm got deh mîtroyê talî wila pênce mîtroyê talî dimîne însan zêde xwe didê kî pê xwe pêşê gîne pê xwe pêş giyan kîne. Va jî dehê talê ne gelê misilman bira em sist nebin. Em xwe pê din îbadetê tê de zêde bikin bira ser me ra boş derbas nebe gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam dê men qame leyletel qedr îmanen wehtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbî. Kî leyletul qedr rabe, şev rabe nimê bike bi neyetê ino leyletul qedr e, îman bi Xwedê Teala û bi hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam ino gotiye var dehê talî de tu tê de rabî lê rast werî gunê te gî af dibin, we Xwedê Teala gunê te gişkî af kê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dê men sallel îşae fî cemae feqed exeze bi hezzî min leyletil qedr. Terewîha berra medin. Divê ku însan ji nimê yasiyan bike hinek ji şevê leylet siwabê leyletil qedr bir. Însan bira pênc wext nimê xwe dermede vardiyan da îbadetê zêde bike terawîh xwe meterkîn tê xwe leyletil qedr raswarê gelê misilmanan. Ê Aîşe Ummul Mumînîn diya me pîra Pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlallah ez çi bêjim, çi duê bêjim? Bêje Allahümme inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî ya Rebî tu afkar î, tu ji afê hez dikî, gunê me af bike ya Rebbil Alemîn. Vê duê însan va dehan da gibêje gelê misilmanan. Divê Leyletul Qedr. Xeyrun min elfî şehr çi re va ayeta da ket. Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiya re got, Yekî Benî Îsraîl hebû hezar mehî cilê dawê li xwe kirin. Dûm dawê dikir ser bi xatirê Xwedê Teala derkete dawê. Û sehabiyan got maşallah hezar mehî 83 sal û tiştekî ne. Wer dûm cilê dawê li te bê difa bikî ser bi xatirê dînê Xwedê Teala. Got Xwedê Teala daxist. Got ummeta Muhemmeden aleyhi selatu weselam, Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr, Win Leyletul Qedr rabin lê rast werin, binê wî însanî got hezar mehî derketê ser vê xatirê Xwedê Teala. 83 sal îbadet ke'no te kiriye. Binê 83 sal îbadet te kirine gelê misilman. Leyletul Qedr me got şeva rehmê ye. Şeva bereketê Pêxember aleyhî selatu weselam dê şevê Leyletul Qedr melaîke qasî herî erdê ne. Çi qase pir e melaîke werva pir in gelê misilman in. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê de me re dibêje. Dibê meha bi qedr û qîmet ser we de hat û şeveke têde ji hezar mehî çêtir e. Ku î mehrûm bê, î ji we mehrûm bê, î we şevê derdê, eke çi hîn hêviya çi ye? Gi xêr gi ser ra çû Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Ku ew şeva te derda, ew wir rê mehrûm te derdan, xêr gi ser te ra çû. Watê va dehan da, va Leyletul Qedr da, va rê me'lûm da wanî, gunê te af ne wekî kî çaw afê gelê misilmanan. Gelê misilmanan va meha qedr û qîmet, va meha bi hurmet. Got va mehê qapê cehennemê gihatine girtin, gunê me di va mehan de af nebike kî çaw afê gelê misilmanan. Got me va mehan de tobe nekir. Got me vê mehê de tobe nekir. Ber ve Rebbî xwe em natin. Me gune neterkandin. Me îbadet zêde nekir. Xwedê Teala gunê me af nekir ke kîça afê gelê misilmanan. Ve Xwedê Teala me bike însanê ku rojiya xwe jê qebûl bûyî, îbadeta xwe jê qebûl bûyî û va rê melûm ji dest xwe bernedin gelê misilmanan. Dûm dest îsê nakeve, hîsa dest me ket, dibe salê tê em ê di bin erdê de bin gelê misilmanan. Hîsa dest me ket, dibe salê tê em ê di bin erdê de bin gelê misilmanan. Lillahi Rabbil Alemin ve sallallahu ala Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em kedne dehê talî, ê rojî. Meha bi qedr û qîmet, me dihî me digot rojê tu bi xêr hatî kê niha jî deşemekê. Va dehê talî de gelê misilmanan însan gerege zêde tê de emel-i salih bikê. Dehê talî de Pêxemberê me eleyhî selatu weselam çi dikir? Xwedê Teala çi ser vê mehê gotî va dehê talê de ayet ne daket ne tê de dibê Leyletul Qedr tê de heye gelê misilmanan. Xwedê Teala dibê Inna enzelnahu fî leyletil qedr Şeveke bi qedr û qîmet û bi hurmetê Quranê. Serî xatirî Quranê. Me Quran di wê şevê de daxist qedr û qîmeteke wê şevê çêbû gelê misilmanan. Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Xwedê Teala di ayeteke din de dibê Inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Xwedê Teala dibê şeveke bi qedr e û şeveke mubarek e. Bira va şevê mubarek cem me nerin gelê misilmanan. Bira va şevê mubarek ser me re derbas nebin gelê misilmanan. Eme gunekar in, gunê me pir in. Va rûyê wanî bi qedr û qîmet e ku Xwedê Teala hediyê dane ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam e, tê de pê gunekarê bînî me gunê xwe efû bin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Iltemîsûha fî eşril ewaxirî min Remezan, Leyletul Qedr dibê lê bigerin şevê deh rûyê tewra talî. Deh rûyê talê ferê da. Hedîsê dê Pêxember aleyhî selatu weselam dê ferê de ye. 21 e, 23 e, 25 e, 27 e, 29 e. Va dehê talê de însan îbadetê tê de zêde bike gelê misilmanan. Misilmanan îbadetê însan tê de zêde bike. Tu dibê nizamî kîjan Leyletul Qedr e. Her şev rabe. Her şev tê de îbadetê bike va dehê talê de tê lê rast werê înşaellah. Pêxember aleyhî selatu weselam, Aîşe Ummul Mu'minîn dibê, Pêxember aleyhî selatu weselam şe deh rûyê talî rûcê xwe dişidandî. Li dinyayê gelê misilmanan ku yarişek hebe. Însan dixwaze dû ku deh mîtroyê talî wila pênce mîtroyê talî dimîne, însan zêde xwe didê kî. Pê xwe pêşê gîne, pê xwe pêş giyan gîne. Va jî dehê talê ne gelê misilman, bira em sist nebin. Em xwe pê din îbadetê tê de zêde bikin, bira ser me re boş derbas nebe gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Men qame leyletel qedr îmanen wehtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Kî leyletul qedr rabe, şev rabe nimê bike, meyit ino leyletul qedr e, îman bi Xwedê Teala û bi hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam ino gotiye, var dehê talî de tu tê de rabî lê rast werî gunê te gî af dibin, wê Xwedê Teala gunê te gişkî af kê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dî, Men sallel îşae fî cemae feqed exeze bi hezzihi min leyletil qedr. Terewîha berra medin. Dibê ku însan ji nimê yasiyan bike hinek ji şevê leylet sewabê leyletil qedr bir. Însan bira pênc wext nimê xwe dermede vardiyan da, îbadetê zêde bike, terawîh xwe meterkîn, tê xwe Leyletul Qedr raswarê gelê misilmanan. Ê Aîşe Ummul Mumînîn diya me pîra Pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlallah ez çi bêjim, çi duê bêjim? Bêje Allahumma inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî ya Rebî tu afkar î, tu ji afê hez dikî, gunê me af bike ya Rebbil Alemîn. Vê teê însan va dehan da gibêje gelê misilmanan. Dibê Leyletul Qedr xeyrun min elfî şehr çi re va ayeta da ket. Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam sehabîya re got, Yekî Benî Îsraîl hebû hezar mehî cilê dawê li xwe kirin. Dûm dawê dikir ser ku xatirê Xwedê Teala derkete dawê. Û sehabîyan got, Maşallah hezar mehî 83 sal û tiştekî ne. Wer dûm cilê dawê li te bê difa bikî ser ku xatirê dînê Xwedê Teala. Got Xwedê Teala daxist. Got ummeta Muhammeden aleyhi selatu weselam, Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr, Win Leyletul Qedr rabin lê rast werin, binê wî însanî ku hezar mehî derketê ser vê xatirê Xwedê Teala. 83 sal îbadet ke ino te kiriye. Binê 83 sal îbadet te kirine gelê misilman. Leyletul Qedr me got şeva rehmê ye. Şeva bereketê Pêxember aleyhî selatu weselam dê şevê Leyletul Qedr melaîke qasî herî erdê ne. Çi qase pir e melaîke werga pir in gelê misilman e. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê de me re dibêje. Divê meha bi qedr û qîmet ser we de hat û şeveke têde ji hezar mehî çêtir e. Ku î mehrûm bê, î ji wê mehrûm bê, î we şevê derdê, eke çi hîn hêviya çi ye? Gi xêr gi ser re çû Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje. Got ew şeva te derda, ew wir rê me'lûm te derdan, xêr bî ser te re çû. Watê va dehan da, va Leyletul Qedr da, va rê me'lûm da wanî, gunê te af ne wek yekî çav afê gelê misilmanan. Gelê misilmanan va meha qedr û qîmet, va meha bi hurmet. Got va mehê qapê cehennemê gihatine girtin, gunê me di va mehan de af ne wek yekî çav afê gelê misilmanan. Got me va mehan de tobe nekir. Ku me vê mehê re tobe nekir, ber ve Rebbî xwe em natin. Me gune neterkandin, me îbadet zêde nekir, Xwedê Teala gunê me af nekir ke kîça af e gelê misilman. Fe Xwedê Teala me bike însanê ku rojiya xwe jê qebûl bûyî, îbadeta xwe jê qebûl bûyî û va rê melûm ji dest xwe bernedin gelê misilmanan. Dûm dest îsê nakeve, hîsa dest me ket, dibe salê tê em e di bin erdê de bin gelê misilmanan. Hîsa dest me ket, dibe salê tê em ê di bin erdê de bin gelê misilmanan.